Bi navê Yezdanê dilovanê mihrîban, silafê Xwedê li we bin, dem û çaxê we xweş û geş bin hemû guhdar û bînerên êzgeha Bûyer FM. Hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û di rêya rûpela me de jî Bûyer Erebî bi awayekî zindî li me temaşe dikin. Ez Mazin Harûnî me, ez ê di rêya bernameya Çirûskên Remezanê de, Çirûskên Rojiyê de, heyva Remezanê bi we re bim. Hêvîdar im em sûdê ji naveroka hemû xelekê vê bernameyê bigirin. Navnîşana xeleka me ya îro jî li rastiyê bigere. Bi rastî ev mijar pir giring e û pir hesas e jî di jiyana her însanekî bawermend de. Çaxa ku em jî wekî bawermenda em li xwe dinerin, dêmek em divêm hesabekî cuda jî bi nefsa xwe re jî bikin, bi têkiliyê xwe re bikin, danûstandinê me, liv û tevgera me, sekna me di nav civakê de, nerîn û guhdarkirin û axaftinê me bi derdorê me re. Divê hemû bi hesab bin. Ji ber çi? Ji ber em bawermend in. Madem taybetmendiya bawermendiyê li ser me ye, divê em bi qasî vê bawermendiyê bin. Ji ber bawermendî ne heme wilo rê û resmeka û şikleka û rengeka em jî kiraseke li xwe dikin û çaxa em bixwazin em ji xwe bikin û em biguherin. Tişta kêfa me werê em jî tê de xwe bikin bawermend û tişta kêfa me jê re newê em jî xwe ji wê bişûn xwe bidin alîkî tevl û baweriya me dibêjê me bikin jî ev dibê cihê pirsgirêkê. Însanekî çilo di vir de çêdibê? Însanekî ne bes îdî du rû yan sê rû yan çar rû dibê. Însanekî îdî ew bi xwe jî nema ji xwe fêm dike. Însanekî heta em karin bêjin xwe ji însaniyeta xwe jî xwe dûr dêxê, xwe xwe dişû. Însanekî îdî ji civaka xwe qut dibê. Dikeve di navbera xwe û nefsa xwe de di nakokiya de. Ez di vir de jî matmayî dibînim yanî çiqasî ev însana çilo karê bi nefsa xwe re jiyan bike. Çilo karê rast û dirist bê bi kesayeta xwe re. Çilo karê serê xwe deynê razê, çilo karê xwarina xwe bixwê, çilo karê têkiliyê xwe ava bike, çilo karê bi derdorê xwe re biaxivê, bidê û bistênê, salfa û çîroka bi wa re vekê. Jiyana xwe bi rê ve bibê, çilo karê însanekî li hevhatî bê bi kesayeta xwe re û bi derdor û civaka xwe re. Ez vê dimînime matmayî. Ji ber çi? Ji ber însan nirx e. Ne tiştekî wela goşteke û laşeke û diçê û tê û tev digerê û dibînê û diaxivê. Însan ne ev e. Di rastiya xwe de, di heqîqet û cewherê xwe de însan komek nirx e. Yan jê mirovahiya wî bi xwe, însaniyeta wî bi xwe nirxek e. Eger wî nirxî neparêzê, qîmetê wî nirxî nizanibê, qîmetê wan nirxên ku kesayeta wî li ser ava dibê nizanibê, wela ez dibêjim îdî xwarin û vexwarina wî jî îdî dibê se'ra wî jî pîvana wî jî weke pîvana her zindiyekî li ser rûyê vê gerdonê vê cîhanê ji xwe re diçê û tê ew jî Pîvana wî jî weke pîvana her zindiyekê dixwê, divexwê, dirazê û ji xwe re kêfa xwe dike û dawiya ma dawî saeta wî jî hat wê bimrê û xilas bû qediya çû. Ji ber wilo jî em dibêjin hebûna însan di jiyanê de afirandina Xwedê ji însan re di vê gerdonê de namek e. Însan bi xwe namek e. Lê divê însan vê fêm bike, vî qîmetî fêm bike, nameya xwe fêm bike di cîhanê de. Jiyana xwe fêm bike, qîmetê jiyana xwe zanibê. Ji çima nê em vê dibêjin li rastiyê bigere? Ji ber însan bi xwe rastî ye. Eger însan bê rastî bê êdî însan bi xwe nema. Em rastiyek in. Haşa em ne derewekin li ser vê rûyê vê dinyayê wek ku Xwedê Teala haşa yanî mêzê Xwedê Teala çilo rastiya însan didê xuyakirin dibêje çi? Bêje em hesibtum ennema xeleqnakum ebethen we ennekum îleyna la turceûn. Qey ji we weye heme wilo me hûn ji xwe de dana, hûn li me venagerin dawiyê. Xwedê rastiya însan, heqîqeta însan nîşan dide. Tu ne ji xwe de çêbûyî. Tu ne tiştekî hêsan î. Tu pîvaneke giran î di vê jiyanê de. De çima nê me ev mijar anî gelî bira? Çima nê em dibêjin hewqasî girîngiya wê jî heye gelî bira? Bi rastî em di roja xwe ya îro de wextê ku em li derdorê xwe dimeyzênin û em çavê xwe digerênin her tim divê em nîzîk bigerin ji bo em zanibin em di nav kî de ne. Ji bo em xwe nas bikin. Em çilo tev bigerin. Eger parastin were xwestin em xwe biparêzin. Eger heqî bê em piştgir bin jê re ji ber em bawermend in. Eger neheqî bê ji bo xatirê em karibin pêşgir bin jê re. Em pêşiya wê neheqiyê jî bigirin ji ber em bawermend in. Çima ne ji ber erkê bawermenda ev a. Rastiya bawermendiyê ev a. Tu bi heqiyê re yî, tu dijî neheqiyê yî. Kî bê bila ew bê, li kû dirê bê bila li wir bê. Ji ber axaftina Nebaş, axaftineke fitne û fesadiyê dinyayê xira dike û ava dike. Ji ber niha em em di wê zemînê de em jiyan dikin. Di nav wa kesayeta de mixabin em jiyan dikin. Derdorê xwe meyzênin, medya civakî meyzênin. Li Facebook û Twitter û Instagram û êdî tir û êdî tir û êdî tir ji xwe re meyzênin bi sednavan e nizanim niha êdî derketina. Ji xwe re lê meyzênin çiqasî însan wê axaftina xwe bêqîmet dike ku tavêjê. Heme çi tê ser zimanî wî dibêjê. Çi tê bîra wî diaxivê. Xeberek ji ku derê anîbê ew jî wê parve bike bi derdorê xwe re û hevalê xwe re. Ê wê parve bike bi wan re. Nabêje ev xeber ji kî xwediyê wê ya, çilo hatiya, kî gotiya, ê gotî mebesta wî jê çi ya? Piştgiriya xwe ji ku digirê? Mejiyê wî çi ye, zihniyeta wî çi ya? Nama wî çi ye dixwaze bigihênê? Helwesta wî çi ye, mebesta wî ji vê xeberê çi ya? Çima vê dibêje? Miqte'ek vîdyo belav kir. Nabêje çima belav kiriya. Ev kî ya? Kurê kî ye, ji ku ve hatiye, kî li pişta vî ya? Çima vê vîdeoya hinê belav dike? Di axaftinê xwe de dixwaze çi namayê bigihêne? Dixwaze çi bandorê li civakê bike? Dixwaze çi guhertinê çêbike? Nabêje. Ev nama wî na, ev vîdeoya wî na, ev xebera wî na, ev dengê wî na, ev nivîsa wî na çi ava dike, çi xirab dike? Bandora wê çiqasî ser bawermendiya xelkê heye, çiqasî ser civakê heye, çiqasî li hevgirtina civakê heye yan jî tersê wê na li hilweşandina civakê heye? Ji xwe re nabêje. Ama dirajê wê xeberê, dirajê wê vîdeoyê û belav dike. Tu li wê dê te çi dikê? Tu xwe tune dikê. Tu xwe bêqîmet dikê. Tu wê qîmetê xwe, wî nirxê xwe tu pûç dikê, tu belaş diberdê. Tu lê nagerê. Tu xwe li cem Xwedê jî xwe bêqîmet dikê. Mixabin. Ji ber wilê jî Rebbil Alemîn Ezze we Cel dibêje çi? Bêje ya eyyuhellezîne amenû in caekum fasiqun bi min wextê ku hertim Xwedê Teala muxataba însanê bawermend dike dibêje ya eyyuhellezîne amenû bawermend. Çi nirxekî Xwedê çi qîmetekî didê bawermenda. Çi qasî barekî li bawermenda dike. Çi qasî Xwedê Teala hesabekî deqîq bi jiyana bawermenda re dike. Çi qasî Xwedê Teala pîvanê herî nazik Xwedê Teala deynê pêşiya însanê bawermend û dibêje wana li her tiştekî di jiyana xwe de lê miqate bin, zanibin hûn çi dikin, hûn çi dibêjin, hûn çawa tevdigerin. Heta ser vê meseletê jî Xwedê dibêje ya eyyuhellezîne amenû in caekum fasiqun binebe'in fetebeyenû. Eger însanekî fasiq ê fasiq bi deh mana ez herim zimanê erebî bi deh mana zê şîrove bikim. Lê fasiq ew kî ya ê ku ji heqîqetê direvê. Ê ku rastiyê parve nake. Ê ku rastî li cem tune ya. Ne bi rûkî ya. Însanekî bê mebda a. Însanekî bê nirx a. Ew însanê fasiq. In caekum fasiqun binebe'in fetebeyenû. Ê ku li ber zimanê xwe nanerê. Ê ku nizanê çi dibêjê. Ê ku ji axaftina xwe ne piştrast a. Fetebeyenû, şiyar bin. Lê bigerin, pey bigerin. Meyzênin bêjnê de te ji ku derê aniya? Bipirse, kê ji te re gotiya? Wellahî tu li pey bigerê, qisûrê nemeyzên ez ê vêna jî ser hinekî pirtûkê me jî bêjim. Pirtûkê me yê dîrokî, pirtûkê me yê zanistî. Ti carna tu li pirtûkna dimeyzênê yekî nivîskar nivîsandiya. Dibêje min ev agahiya hinê jî min ji cem filan kes girtiya. Tu li cem filan kes tu digerê. Ew jî dibêje wela min ev agahî ji cem filan kes girtiya. Tu li cem wî nadigerê, tu dimeyzênê ne xwediyê agahiyê ye. Ê sisêya tu dimeyzênê ew agahî li cem wî tune ye. Ê ewilê ku neqilandî, ku parve kirî, neçûye lê negeraye negotiye ma filan kes gelo wextê dibêje min ji cem filan kes aniye ka rast e ji cem aniye yan na? Me re derbas bûye rastî. Di xwendina me de derbas bûye. Em gerane qûnaxek di do sisê tu wê axaftinê bêxwedî dibînê. Tu di nerê xwedî jê re tune ye. Yekî jî gotiye filan kes gotiye, wî yê dî jî gola filan kes gotiye, yê dî jî gotiye filan kes gotiye. Axaftinê me yê civakî jî bi vî rengî ne. Hewqasî ev axaftinê ku em wilo qîmet nadinê de û em pûç diberdin hewqasî mal xira kirine, hewqasî mal ava kirine ya sittar. Ji ber wilê Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Rubbe kelîmetin yetekellemu bihel însan la yulqî leha balen. Yanî belkî axaftineka û însan jî wilo guh nadê wê axaftinê. Biranê me jî li vê derê xwişk û birayê me li vê derê silav dikin. Silavê Xwedê li we jî bin. Aleykum selam û rehmetullahî û berekatû. Ser çavê min. Remezana we pîroz bê Xwedê qebûl bike ji me teva. Dibêje guh nadiyê de jê wê qey wilo axaftinekî normal e û davêjê. Bijê nizanê çi dike. Belkî ew axaftin wî bêxe di agirê cehenemê de. Nizanê çi ye. Wellahî gelek belkî sulh, belkî gihane gihane asta ku li hev werin, axaftina insanekî nexêrxwaz an jê hay ji wê axaftinê tine û avêtiya, wellahî xelk ji civîna sulhê rabûye û qet bûye. Sulh nekirine ji ber wê axaftinê. Û bipirsin li civakê. Bi dehê mînaka hene û me guhdar kirine û me bihîstine. Xwîn ji bo xatirê wê axaftinê hatine rijandin. Fetebeyyenu en tusîbû qewmen bicehaletin fetusbihû ala ma feeltum nadimîn. Belkî hûn tohmetekî bêxin stûyê insana de, hûn zaneke nebaş hûn ji wana bibin, hûn kiryarekî nebaş derheqê wa de bikin, hûn tiştekî neheq di heqê wa de bikin û hûn nizanin. Xwedê dibêje, En tusîbû qewmen bicehale, piştre hûn ê poşman bibin, lê belê poşmanî îdî nema feyde dike. Te xwîn rijand, te mala xelkê xira kir, te şer pê xist, te mal talan kirin, te namûsa xelkê bir, te malê wa wêran kir, te koçber kirin berderî dinyayê kirin, ji bo xatirê çi? Ji bo xatirê axaftinekî. Û pir îro di civaka me de wilo heya. Tu li ser va Facebooka ya sitar, tu nema karî îdî guhdar bikê. En tusîbû qewmen bicehaletin fetusbihû ala ma feeltum nadimîn we'lemû enne fîkum resûlellah. Zanibin pêxember meyzêne Xwedê Teala wê çaxê ji pêxember û civaka pêxember re gotiya. Di zemanê pêxember de wilo dikirin. Ev îşaat û tiştê ku jê ne piştrast belav dikirin. A filan kes wilo kir. A bêhvan kes heta dev avête namûsa pêxember aleyhî selatû weselam. Tohmet kirin stûyê hevjîna pêxember de aleyhî selatû weselam. Dev avête namûsa wê na, dev avête namûsa keçê pêxember aleyhî selatû weselam. Ji çi bû? Axaftineke biçûçik bû. Hurmet û namûsa pêxemberê xwe lê neparastin. Çi? Sebeb çi bû? Axaftinek bû, îşaetek bû, zaneke nexêrê bû û zaneke nebaş bû. Xwendineke ji efkarê xelkê re bû. Nerast. Hukm li ser nêtê xelkê kirin. Xwe kirin dewsa xelkê de got nêhta dilê te wilo dibêje. Nêhta dilî rebeno ji kû lê dibêje ma tu dilî wî de yî. Ma tu dilî wî de yî tu dibêje. Wê nêhta dilî wî bixwênê û wê jê re bêje jî û wê li ser hukm jî bike û wê wî ceza jî bike pê. Hal hala û bi xwe jê bêriya. We'lemû enne fîkum Resûlallah lew yutî'ukum fî kethîrin minel emrî le'anittum welâkinnallahe hebbebe îleykumul îmane we zeyyenehu fî qulûbikum we kerrehe îleykumul kufre wel fusûqe wel îsyan ûlâîke humur râşidûn. Însanê bi aqil yê mu'min yê raşid yanî yê bi aqil, aqilmend xwe dûrî va meseleta dike. Fadlan minallahi we ni'me Wallahu elîmun hekîm. Wellahî ez karim bêjim gelî bira. Û ez yanî ez bawer im bi vê axaftina ku ez dibêjim jî û hûn jî ez dibêjim hûn ê bi min re bêjin erê. Serê 90% ev şer û pevçûn û kuştin û qetil'am û talankirin, wêrankirina di nav misilmana de feqîrî û hejarî û nakokî û zikreşî û ji hevdû veqetandin û şerê navxweyiyê çêdibin, serê 90% wellahî îşaat in. Sebebê wê iştexaliya nexêrê ye. Aniha ji xwe re mêzên roja me îro. Kî vê qafitinê dike niha? Îzaat dikin, televîzyona dikin, qenewatê fedaî dikin. Kî vê qafitinê dike? Mewaqe'ê Facebook dikin. Yê ku ji wan re dibêjin el-mu'ethirîn ê xwedî bandor di civakê de el-esas. Tu xwedî bandorî çi di civakê de ya mu'ethir? Ya bi bandor tu çî tu di civakê de? Tu xwedî bandorî belavkirina fitnê û fesadiyê û îşaetê û nakokiyê taifî û mezhebî û irqî tu çêke di nav xelkê de? Tu mu'ethirî ji bo xatirê tu xelkê berdê hevdû, tu wa pev bidê kuştin û tu qetil'am û mecazira tu ji wana çêbikê û qirkirinê tu serê wa de bînê. Bela hemû ji bin serê wa ye. Ê rojnamevan ê sehafî ku ji wa re dibêjin rojnamevan, nûçegihan ê bi xwe erkê wa çi ya xeberekî bigihênin. Bûne çê? Bûne mertal di pêşiya parastina bercewendiyê hinek terefa de. Bûne mertal ji wa re ji bo xatirê bercewendiyê wa bi cî bînin. Xwe bi çend qirûşa firotina. Ji bo xatirê çend wereqa. Ne xema wa ye, namûsa xelkê têk herê, gund hilweşin, bajar hilweşin, zarok, jin, xityar, agir bi gunda bikevê, werin kuştin, Ne xeme ji wa re, li qurûşê xwe digerin û bercewendî û mesalihê xwe digerin. Ji bo xatirê fikra xwe, parastina fikra xwe bikin. Parastina çi dikê? Di xwîna insana ya ku hurmeta wê ser hemû hurmeta yê li cem Xwedê Teala, di xwîna insanê berî didirjênê. Ne kuştina kuştina insanekî berî ji hilweşandina beytê Ke'bê li cem Xwedê Teala xirabtir e? Êwa ne xema wa ye. Tekbîr û Allahu Ekber, tekbîr û Allahu Ekber, tekbîr û Allahu Ekber. Tu tekbîrî ser çi dikê? Tu Xwedê ser çi mezin dikê? Ser kuştinê tu Xwedê mezin dikê? Tu qîmetê Xwedayê xwe tu dilê xelkê de tu bi çi mezin dikê? Xwedayê te haşa doza kuştinê dikê? Kêfa wî tê ku xwîn birjê? Kêfa wî tê ku namûsa xelkê dest were avêtin. Kêfa wî tê ku Xwedê yanî ku însan koçber bibe. Kêfa wî tê ku gund û bajar bişewitin. Kêfa wî tê bi sedhezarê însana bi milyonê însana qir bibin, talan bibin, wêran bibin. Kêfa wî çi tê? Haşa kêfa Xwedê ji wilo re tê. Wellahî Xwedayê me min wilo nas nakin. Em zanin kêfa Xwedayê me ji yekîtiyê re tê. Kêfa Xwedayê me ji lêborînê re tê. Kêfa Xwedayê me ji wekheviyê re tê, ji edaletê re tê, ji biratiyê re tê, ji aştiyê re tê, ji hezkirinê re tê, ji avakirina insana re tê, ji avakirina welata re tê. Em zanin kêfa Xwedê ji wê re tê. Birakî me jî li vê derê pirsekî dikê, dibêje li cem me jî li vê derê li Ewropa hinek gelek însan hene rojî digirin, mêj dikin, ez bêjim îbadetê xwe dikin û misilman in û bawermend in û fonê xwe jî û alîkariya xwe jî ji kî digirin? Ji dewletê digirin, ji xezîna dewletê. Berî niha jî ev pirsa rastî ji min hatiye kirin, ez dixwazim nerîna xwe di vê derê de bêjim. Ya ku ez jê piştrast û jê bawer. Wellahî ez dibêjim û dibêje çi jî dibê çê ji derve dişixulê. Û dibêje dewletê jî ez nikarim bişixulim û ji min nayê ez bişixulim û ji bo xatirê çê ji bo ji deraiba bazdê birevê, deraibê dewletê nedê. Û fonê xwe jî ji dewletê digirê, meaşê xwe jî ji dewletê digirê. Û heman demê de jî çê derveyî dewletê qaçax dişixulê û pera ji xwe re tînê. Wellahî ew mala ne dirist e. Ew mala. Ez karim bêjim malekî zulm e tu dibê. Ew heqê insana ye tu dibê, ked û xwêdana insana ye tu dibê. Ji ber ew fonê tu dibê, gorî min fêm kirî nîzamê Ewropa çilo e. Ew meaşê ku didin te, yê ku heta li cem wa jî dewlet nade belkî navê wê na navê bi me'na zekatê jî tê, sindoqi zekat heye bêjine wê na. Ew malê ku didine te, Ked û xwêdane darîba ji însanekî kedkar qut kirine, ji meaşî wî qut kirine, kirine di sindoqa dewletê de ji bo xatirê kesê weke te pê xwedî bikin. Bi talî tu ked û xwêdana însanekî tu dixwê û tu barê dewletê jî giran dikê û tu de'dê li însanê ku rast bi rastî jî mihtac, bi rastî jî nexweş, bi rastî jî nikarin bişixulin, bi rastî jî şixulekî nabînin, tu de'dê li wan însana jî dikê. Tu zulmekî li wan insana jî dikî. Tu dihêlê ku musteheqatê wan jî kêm bibin. Çima nê? Ji ber yê weke te pir in. Reş dişixulin. Ji bo çi? Ji bo pera du ciha sê ciha bistênê. Û ji bo derîbe jî ne ji di dewletê. Tu çi dikê lûlû de? Wellahî ev û bawermendî li hev nayê. Însanê bawermend hîlo ne hîloker e. Însanê bawermend ne xeşaş e. Men ğeşşe feleyse minna, Pêxember aleyhi selatu weselam dibêje. Însanê bawermend rast e û dirist e. Însanê tu mu'min î, tu misilman î, tu rojî digirê. Tu li mêj dikê, tu çê camiyê. Û tu tesbîha didê û tu selewata jî didê û anha tu iftarê jî bixwê. Wela tê zikata xwe ya fitr jî tê bidê. Lê wellahî ew malê te dayî hevdu wellahî ne rast e û ne dirist e, zulmek e. Nebêjin dewlet kafir e. Nebêjin dewlet ne misilman e. Weke gelek ez dibihîzim li wa derena ji va însanê muteşeddid evê navê wa nav li xwe kirine, navê selefiyetê li xwe kirine û navên zaçi li xwe kirine û dibêjin malê kafira ye û malê ne misilmana ye û jê qizinc bikin û jê bixwin û jê zaçi bikin. Wellahî ne helal e. Temam baş e. Tu çi wî welatê wa çi dikê nexwe wextê tu dibêjê kafir in û nizaçi ne tu li welatê wa çi dikê? Tu çûyî wê derê çê? Were di welatê xwe yê misilman de jiyan bike. Were qanûnekî weke xwe ava bike. Yan tu nikarî ji ber birayê te yê bawirmendê te bikujin wekî îro ku niha di welatê me de diqewimê. Tu nikarî di nav wa de jiyan bikî. Ji ber çi? Ji ber fikrê te yê olî û fikrê wa yê olî li hev nayê. Ber tu sofî an ew tu selefî û tu wehabî û tu niza çi tu dibê ehl-i sunnayî û ew ew na sofî ne meselen. Yan tu matûrîdî ew eş'erî ne. Yan selefî ew matûrîdî û eş'erî ne. Yan jî ew sunne ne ew şîe ne. Hûn li hev nakin ji ber hûn ê hev bikujin. Hûn nikarin zemînekî ji xwe re ava bikin hûn pev re jiyan bikin. Were di welatê xwe de wê cinetê ji xwe re ava bike, sîstemekî weke xwe ava bike. Hîla û pîla li xwe neke. Te ji ber birayê xwe yê misilman tu reviyayî te baz dayî, tu çûyî wa dere el esas yê ku di nerîna te de kafir û tu te'dê û hîla û zulmê û te'dariyê dikê û tu malê heram dixwî. Temam ew wilo ne, tu ne wilo be, tu mu'min î, tu bawermend î, dînê te dibêjê te wilo neke. Baweriya te dibêjê te wilo neke. Xwedayê te dibêjê te wilo neke. Wilo neke, çima tu wilo dikî? Tu bi exlaqê xwe teamulê bi we re bike. Tu bi rastî û diristiya we, bi rastî û diristiya xwe tu şanî wa bide û wa bîne derbasî dînê xwe bike û derbasî baweriya xwe bike û bila baweriyê bi baweriya te bînin, bi ol û bi ola te û û Xuda û pêxember û pirtûka te ya pîroz bînin, bi rastî û diristiya xwe, bi qenciya xwe, bi exlaqê xwe yê baş, ne bi hîla û pîla. Vêca gelî bira em di vê derê de çi dibêjin? Wellahî tişta ku niha diqewimê em niha behsa vî welatê ku niha em tê de jiyan dikin Sûrî jî ez dawî xelekê bi va axaftina dawî bikim. Hemû sebebê wê çi ye? Hemû sebebê wê qenewatê fedaî na. Hemû sebebê wê na mixabin. Wellahî giran e bi min lê heqîqetek ez nikarim jê birevim. Ê ku îro xwe kirine pêşengê civaka oldar û misilman e îro sebeb sebebekî gelek ew in. Dibêjin cîhad a û dibêjin fî sebîlillah a û dibêjin xwîna we helal a û ayeta tînin û hedîsa tînin û niza çi tînin. Wellahî hûn ne rast in û ne dirist in ne bi Xwedê re û ne bi pêxember re û ne bi pirtûka pîroz re û ne bi îman û baweriya xwe ve. Wellahî hûn dibin sebebê vaqa îşaat û vaqa diayetê belav dikin û va dîmenê belav dikin û vaqasî hûn dibine sitar ji kesê îcramê re dikê, wellahî hûn ne rast in ne bi Xwedê re û ne bi pêxember re û ne pirtûka pîroz û ne bi ol û baweriya xwe re ne rast in û ne dirist in. Hûn dibin şirîk xwîn rijandina va insana de. Û ev nêzî 14 sala ya miletê Sûrî di vê jiyanê de hemû ji bo xatirê çi jiyan dike û miletê dewletê misilmana jî tu li Iraqê mezîne, tu li Libnanê mezîne, tu li Yemenê mezîne, tu li Lîbya mezîne, tu li vaqa dewletê misilmana mezîne heme ev a. Yekî xeberekî vê bêje û yekî dîtirê li vê vegerîn û yekî îşaetê li vê bike û yê qenewatê vî yê televîzyonê hene gorî siyaset û bercewendî û îdeolojiya vî dimeşin û ê dîtir jî wekî wî na. Û ketine nav hevdû de nakokiya û dahîyekiya. Qurban dibin zarok, dibin însanê sivîl, dibin mal û milkê masûm hemû dibê qurbanî dibê ewna û hemû jî şirîkî wêna ne. Hêvî û recayê me ji Rebbil Alemîn va nakokiya ji nav bera me derxê û însanê fitne û fesadiyê jî dikê Xwedê Teala wa jî ji nav me derxê, wa jî hidayet bikê û islah bikê, wa şiyar bikê careke dîtir va kiryara û va bûyera û va tişta nekin û di nav civaka xwe de va nakokiya çê nekin ji bo xatirê em karibin di civakeka aştiyane de, di civakeka aram de, di biratiyê de em jiyan bikin û em karibin sulhekî jî di navbera xwe de çê bikin, em rast bin bi dînê xwe û bi baweriya xwe re û em rast û dirist bin bi Xwedayê xwe re jî û bi pêxemberê xwe re jî. Heta xelekeke dîtir hûn bimînin di aştiyê de û bimînin di xweşî û aramiyê de bi xatirê we. Ditirsim ez ji wî halî, ji xêra.